Belê dema we baş be êrîşên grûpên yê ser bi hikûmeta veguhêz li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ta vê kêliyê berdewam in. Danê berê ber êvarê ku grûpên yê ser bi hikûmeta ya veguhêz xaleke rêbendê yan kontrolê yê asayîşa ya taxa Şêx Meqsûd ku kire armanc taybet jî li çerxerêya ya Şîhan kire armanc di encamê du endamên asayîşê birîndar bûn. Piştî wê yekê jî grûpên ser bi hikûmeta veguhêz taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê ye ku nêzî 200,000 hewlatiyên medenî tê de dijî kire armanc bi topên giran. Di encama ew topbarana ya grûpên ser bi hikûmeta veguhêz li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefiyê ta vê kêliyê hejmara birîndarên yê sivîl gihîşte pênc kesan, di nav wan de jî zarokek e ku ta niha êrîş li ser taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê berdewam in. Jixwe ev du roj in taxa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê di dorpêça ya hikûmeta veguhêz de ye ku nahêle gelek pêdivî û kel û pel derbasî wê derê bibin. Jixwe beriya ku êrîş li ser Rêbenda ya kontrolê bibe êrîş ji hêla hikûmeta yan grûpên hikûmeta veguhêz li ser wê derê hate kirin û bi riya dronên yê keşfê li ser wê derê hêlan dikirin. Piştî wê yekê jî êrîş li ser taxa Şêx Meqsûd hate kirin û ta niha jî berdewam e. Ji xwe Hêzên Sûriya Demokratîk û Asayîşa ya Hundirîn ev berpirsyartiya vê êrîşê hilpisartin li ser hikûmeta ya veguhêz daxwaz kirin ku ev êrîş li ser taxa Şêx Meqsûd Eşrefî bisekine ji ber ku ev êrîşa jiyana ya welatiyan dike metirsiyê.